Ji dezgehên saxlemiyê li dijî nexweşiya şarbonê hişyarî. Li Tirkiyê metirsî heye nexweşiya şarbonê di navgel de zêde bibe. Di cejna Qurbanê de li Stenbolê ajalên weka beran ku ji Brezîlya û ji Îrlandayê hatibûn îthal kirin, nexweşiya şarbonê di wan de hat tespît kirin. Li gorî daneyên Wezareta Saxlemiyê, di cejna Qurbanê de li seranserê Tirkiyê 130 kes bi nexweşiya şarbonê ketine. Dezgehên saxlemiyê li Amedê daxuyaniyek belav kirin û gotin kurek 10 salî ji bajarê Bedlîsê ji ber nexweşiya şarbonê a roviyan li nexweşxaneya zanîngeha Dicleyê jiya nexweşdesta ye. Nûnerên Yekîtiya Doktoran, Sendikaya Xebatkarên Saxlemî û Odaya Baytara di daxuyaniyê de amade bûn û dan zanîn beriya çend mehan kontrola dezgehên saxlemiyê li ser goşt û ajalên îthal hatine sînorkirin û îdia dikin hemî tahlîl nayên kirin ji aliyê pisporan. Ya da karantina alınmış şarbonlu hayvanların haberini almak. Cüreyên şarbonê hinek ku doktor hişyar dikin li gelek bajaran her wiha li Amedê hin kes bi şarbona betanê mirovan ketine li ber ku di nûçeyan de jî cîn adin û pirsiyan bê bersiv diminin nizanin ku xetera şarbonê di nav civakê de di çi dereceyê de ye. Ji aliyê hevalê me qamiyo ta em bêjin ji bo van heywana aşî bikin tu xebat tune lanka li Amedê li der û dora me tu xebatê aşılamayê tune û ji bo nexweşiyê ji te agahiya me tune. Ama em zanin îthal hayvanan ka di nav Amedê jî tê belakirin. Pêşeroja ew ê derê. Werxuyayî pêşeroja ew derê yani çuqa jî veşirdin ew ê derkeve ama halê hazir tiştî wer tune. Mihemed Şerîf Demîr, Serokê Yekîtiya Doktoran li Amedê da zanîn birina kurê 10 salî ji ber şarbonê metirsiyek çêkiriye û ji rayedaran li benda bersivê rast û durust in. Ji bûyî pêşî li xeterên mezin weregirtin. Li Kudê derket, Sivasê derket, li Iğdırê derket, işte li Rihayê derket. Paşî jî li Amedê jî duho em pê hisan ki got nexweşik ji Bitlisê hatiye. Nexweşî got 10 sal yani hani hatiye. Ew nexweş du roja de jiyana xwe da ve peyde jî laboratuvarê de jî derket, sonuca laboratuvarê jî derket ki evna bağırsak şarbonê teşhis evedanî bûn yani evna dize ser şarbonê hani miriye. Doktor Şerîf dibêje ku ji bo xwedîkirina ajalan li Tirkiyê derfet û mecal hene lê polîtikayên hikûmetê kir ku Tirkiye ji bo goşt xwe hewcê welatên derveyê kir. Ew dibêje lê di kontrola saxlemiyê de jî gelek kemasî çêdibin. Psikolojik asıl masın ji dervetê wextê ku dervetînê jî denetime wenak yani em çawa dibêjin yani sonuçta wextê ku tu ji derve bênî nexweşîkî yani hem tu heywana bêne hem jî ji bonê heywana xwarina û tê dîwana hemike وقتی که بینی گرگ افنا دنیتی می‌بینی یعنی نه نخوشی هبی پسیکریک هیا ام به انفکسیون میکروب اون هایی گرگ یک بینه بسکنی دنیت Birêz Şerîf Demîr ji bo xelqê jî van hişyariyan dike. Ev nexweşî ji însana derbasî însana nabe, ji kî derbasî dibe, ji heywana derbas be. Heywanê got geya dixwin yani hani derbas be yani hani jwana. Ji bo wisa gerek yek diqqat bike yani hani zaten nexweşiya got heywanê got nexweşî pêr hebe şarbon pêr hebe zaten yek gerek naxwe yani hani ya jî tişkî wisa be gerek hakikaten peyvêga ihtimal ke wisa heye risk ke wisa heye yani got şüphe ke wisa heye yani hek goştê got yek bixwe gerek yek zêde bikelîne yani. Wilayeta Amedê li dijî daxuyaniya dezgehên saxlemiyê daxuyaniyek belav kir û got ew daxuyanî spekülasyon e. Kurê midiye ne ji Amedê û li Amedê jî hemî kontrol li ser goştan tê kirin ku heta niha nexweşiya şarbonê li Amedê nehatiye tespît kirin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.